پۆلیتبیرۆیە پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا سپاسنامەیەک بەڵاو کرد و تێدا دڵخۆشییا خوا بە بەشداریە چین و توژیên Kurdistanê di pêşwazîkirina xebatkar Abdirehman Apo de nîşan da. Di daxuyanekî de Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya spasiya tevahiya wan kes û aliyan kir ku bi germî beşdarî di merasîmên pêşwazîkirina Abdirehman Apo endamî Komîta Navindiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kirin. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got ku ev beşdariya serkirdeya û welatparêz û roşnbîrên Kurd wê çendê dide xuya kirin ku dîroka wî li gel xebatê dîrokeka zêrîn e û cihê şanaziyê ye. Herwiha Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya spasiya Serok Mesûd Barzanî kir ku bi hilkefta serbestberdana xebatkar Abdirehman Apo nameyek pîrozbahî belav kir ku gotinên nameya berê Serok Barzanî cihê şanaziyê ye. O zaman halê vîna gelê Kurd e bigiştî. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya spasiya tevahiya dezgehên ragihandinê kir yên ku rol bi belavkirina merasîmê de dîtin û dengê azad biraya giştiya Kurdî gihand. Di dawî de Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dubare spasiya tevahiya aliyan kir û peyman da ku ew ê li ser xebatê berdewam be heta ku mafên rewayên netewîyên Kurdan bi dest ve werin û ew ê di xebatê de berdewam bin heta ku sitem û zordarî were jinav birin û rûmeta gelê Sûriyê were parastin. Xebatkar Abdirehman Apo endamê Komîta Navindiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li rêkefta çardehê meha yazdehan sala 2018 ji zindanên pêdê serbest hate berdan ew jî piştî salek û 4 mehan ji zindan kirinê.